Ezîza Abdullah Nayif, Ez 2013 destpêka 2013 ez tevlî vê komê bûm. Hezkirina min gelekî jê re hebû. Ji taybet ji temsîlê re, ji mesrehê re. Ji ez gelekî min jê hez dikir, zaroktiya xwe min jê hez dikir bes min gelekî zehmetî jî kişandin. Biçûka wexta ez dema ez biçûçik bûm gelek carî ez diçûm ber yanî koma ber firqeyê Eyda Nîrozê wan. Wilo wexta min dîtin wexta wilo dimesilandin ez gelekî wilo yani digot xwezka ez ê jî ez jî dixwazim wilo ez wek wan bikim ez bimesilînim yani kêfa min gelekî jêr dihat. Min digot çima yani gerek ez herim cem wan ez ji wan re bêjim dûra min digot belkî yani ê wek min qebûl nekin yani min bêjin tu na çê nabe min got ez ê bêtir aciz bim ez vedigeriyam. Wilo ez vedigeriyam min nedigot ji wan re bes na malbat gelekî yani bilakis ji min re bûn destek yani wan yeqîn nedikir ez tevlî vî karî bibim yani kêfa wan dihat gelekî kêfa malbatan gelekî dihat bes min yani min ji ber ku çi yani zaroktiya xwe de Ne yani heta demekê ez baş mezin jî bûm ez dernediketim. Ez ti carî ji malê dernediketim. Ez ji ber ku min tim çavekî wilo min digot xelas ez kinim ez derkevim wê giş henekî xwe min bikin wê bêjin yanî ya ka ev çi ye ez gelekî wê çaxê wilo ez dilê min dişikest ez aciz dibûm. Heta çend carî ez derdiketim jî ti carî ez wilo ez û hevalek xwe ez dernediketim. Min digot belkî an ez û wê hevala xwe bimeşin Wilo ji min re bêjin ez ê gelekî aciz bibim. Yanî ez gelek carî ji malê dernediket. Heta ku mala xalekî min ba, mala birekî min baya ez bi seyarê diçûm cem wan. Min digot ji bo milet yanî ji bo zarok taybet zaroka hinekî mezin jî hebûn wilo yanî henekê xwe dikirin min ez wilo gelekî ez jê wilo Erê wilo yanî ez aciz dibûm bes min digot yela tişt nabim ev wilo qedera min wilo yanî xelas wilo ye dibê ez bihemilînim yanî. Piştî wê yanî heval hatin min nîqaş kirin wela ez tevlî bûm yanî zehmetiya ku min tê dikişand çi bû demê birov demê riyada de yanî hinek riyadatê wan hene min re gelekî zehmet bû. Mesela bejnayê dirêj bi xweşik bi yanî divê bejnayê dirêj bi ê ez jî wilo carna ez jê aciz bûm ku yanî çima yanî gerek ana ez jî wek wan ba maye ez ê ana min ez ê Yanî vê dewrê jî min ê raştibaya. Yanî ez wilo jî carna wilo aneka jî heta aneka jî zehmetiya ke ez tê dikişînim ev e. Çima yanî hinek dore digên hevalê min yanî ez jî dixwazim bi wê dorê dakevim. Ez ji ber wilo ez aciz dibûm. Destpêkê 2013 de heta aneka ez gelekî dora dayikê ez daketim. Û ekter şî jî komîdya, min komîdya lîstiye. Yanî gelekî di komîdya ez dadikevim. Û dora dayikê ez pê daketim û dora keçik jî kêm yanî ez pê daketim. Bes yanî ez dibêjim yanî çi kes çi kesêk hebe yanî hezkirina wan şanor hebe û ji mesreh hebe bereqe yanî biqedimin yanî ti carî dawî divenegerim bilakes yanî tiştekî gelekî xweş yanî min jî wilo dinarî min digot dinyê de ez nikarim û dinyê de yanî ez wan ebeden yanî ez vî karî nikarim bikim bilakes yanî mesreh yanî karekî gelekî xweş e divê mesreh emel cemaî yanî rastî mesreh karekî gelekî gelekî xweş e niza em jê hez kirî zêde ez dixwazim çi çi kesê hebe jî tevlî tevlî mesreh bibe. Meselen min yeqîn nedikir yanî ez bibim wilo aneka ez wilo kar bikim. Aneka jî ez qordîna zaroka me û inşallah yanî demên bê ez hem zaroka bielimînim yanî wekî wan bielimînim temsîlê ez bibim derhênerek mezin ez vî tiştî tenê ez dixwazim û inşallah ez ê bi ser kevim. Bavê Xelîl. Xêr çi heye? Xwedê rihê te bistîne. Çi dixwazî? Ev sê saet ez ban dikim, te nayê te. Ê çi heye? Kuro ev serê sê meha ez van cila ser desta diçom. Dest pîrê min ji min ketine. Xwe li kergê dane û ber sibê min vegerîn. Qîza camêra.